ناسنما و هبونا جنان د دیروکê de qismekî pir mezin bi sincê azadiyê herêkiye. Ew bi hezaran salan jî dibin serweriya mêran de bi kolebûnê berdewam dike. Lê pergala jinxwedewan bi hêsanî bêdeng nemaye û her dem li beramberî xeta şaristaniya bi dewlet berxwedaye. Îro pêşketinên ku em jiyan dikin, di saya tekoşîn û berdelên giranbûha ya wan jinan daya de çê dibin. Ji bo nasnameya li ser kolebûnê hatiye avakirin, carekê din bizevire ser kûka xwe û ber bi azadiyê ve biherike, pêwîst e destpêkê aqlê zayendperest were guherandin û jin bi birdûziya rizgariya jinan ber bi avakirina xwabûna xwe ve bimeşin. Ji zayendperestî azadbûna civakê. Zayendperestî bi nasnameyên jinbûn û mêrbûnê ku ava dike, dibe sedemê gelek xirabî û piskirêkên civakê. Li gelek qadên jiyanê de pêşiya tevlîbûna jinan digire. Jin û mêrên ku bi aqlê zayendperestî tev digerin, di têkiliyên xwe yên hevaltî, hezkirin û meşandina karên hevbeş de jî desthilatdarî ava dikin. Ji ber vê, ji bo avakirina têkiliyên azad li hember zayendperestiyê, di hemû qadên jiyanê de tekoşînê meşandin karê esasî ye. Ji bo vê tekoşînê, di destpêkê de naskirina çavkaniyên dîrokiya zayendperestiyê giring e. Gelek tiştên ku wekî xwezayî an jî civakî tên dîtin, dema têlêkolînkirin û derdikeve ku berûva jîne. Her wiha, dema dîroka jin, jinên elemdar û feylesof were naskirin, ew nêzîkatiya ku jinan kêm û lewaz dibînin wê werin derbazkirin. Ji bo derbazkirina zayendperestî û rêyên çareseriyê. Yek, ew nêrînên ku jin wekî milkê zilam dibîne were redkirin û beramberî vê tekoşîn were meşandin. Didu, pêwîst e penaseya li ser namûsê were guhertin, divê namûs ne li ser bedena jinan de wekî parastinê nirxên civakî were dîtin. Sê, zayendperestî hîn di zarokatî de tê avakirin, ji bo derbazkirina wan jî zarokatî perwerdeyên ku tên dîtin li ser esasê azadiyê û wekeviyê be. 4. Birêya perwerde, film, dokümenter û pirtûkan civak divê mijarê de were perwerdekirin. 5. Li hember zayendperestiyê di nava zanist, felsefe, ol û hunerê de baldarî were avakirin. 6. Hebûn û nasnameya jin pêwîst e wekî bingehê jiyana azad were dîtin. Bi birdûziya rizgariya jin xwebûn. Jinbûn hem şûpên berxwedanê, hem jî şûpên qirkirina zayendperest dixwe de dihewîne. Ji ber vê yekê hêza wê ya şoreşê pir bilind e. Di vê serdemê de qeyrana hebûnê ya herî mezin di şexsê jinan de tê jiyan kirin. Lê di heman demê de tekoşîn û berxwedana herî mezin jî di şexsê tevgera jinan de tê jiyan kirin. Tarîfên ku ji bo jinan tên kirin û hebûna jinan di nava tekoşînekê mezin de ne. Jin qasî ku qalibên zayendperest red dikin, ew qasî jî pêwîst e pîvan û rêgezên xwe yên azadiyê penase bikin û avakirina nasnameyekê azadiyê bikin hedef. Gerdijin de li ser bingeha pîvanên azadiyê ve guhertinekî çê bibe, ew hêza wê heye ku civakê, zilaman û jinan jî bi xwe re biguherîne. Rêgezên birdûziya rizgariya jinan ku rêbera ku di sala 1998 de wekî bingeha nasnameya jina azad diyar kiriye, dibin rêgezên xwebûnê jî. Dema em di şexsiyet, jiyan û têkiliyên xwe de van pîvanan esas bigirin, dikarin ji hemû tesîrên me ji azadiyê xerîb dike, bêşekil dike, bê nasname dihêle xwe dûr bixînin. Yek, rêgeza welatparêzî. Kûkên xwe, nasnameya xwe, hebûna xwe zanîn li ser ax û çanda xwe pêşxistina nirxên azadiyê ye. Didu, rêgeza îradeya azad, yanî fikra azad, kuletiya jinan destpêkê di fikir de ye, wekî birdûzî hatiye avakirin. Ji bo jiyana wê bixwe, tim mafê biryarê jê re nehatiye hiştin, ew rêgez avakirina kolebûna fikrî red dike û mafê di derheqê xwe de azad biryargirtinê dide destê jinan. Sê, rêgeza rêxistinbûnê. Pergala mêrsalariya zayendperest jinan bi malê re sinûrdar kiriye û ji hev qut kiriye. Lê azadî bi tekoşîna yek şexsî pêş nakeve, jin pêwîst e hemû qadên ku lêne bi rêxistinî tev bigerin. 4. Rêgeza tekoşînê ciyê ku tekoşîna jinan ya rêxistinî têde nebe, dibe qadên ku zilam têde serwerin. Ew jî tekoşînekî bênavber mecbûr dihêle, li her ku qadên jin lêne pêwîst e bi hêza rêxistinî tekoşînê bimeşînin. 5. Rêgeza estetîkê, yanî xweşikbûn. Çavkaniya kirêtî û xirabiyê ya jiyanê desthilatdariyê, jin pêwîst e bibe çavkaniya xweşikbûn û qenciya jiyanê. Di navbera azadî û xweşikbûnê de peywendiyekî pir xurt heye. Wekî ku şehîdberîtan jî dibîne,
یه کو شر دکه آزاد دبه، یه آزاد دبه بدو دبه، یه بدو دبه ته حس کرن.